Li gor îstatîstîkên rêxistina kara navneteweyî her sal derûdora 2.300.000 karker ji ber nebûna bergeriyên ewlekariyê jiyana xwe ji dest didin. Li gor rêxistina kara devletên Yekgirtiyên Amerîkayê, li Amerîkayê her sal derûdora 5.190 karker ango rojê 14 karker jiyana xwe ji dest didin. Her wisa li gor vê rêxistinê li bajarê New Yorkê her sal derûdora 56 karker jiyana xwe ji dest didin. Karkerên li bajarê New Yorkê ji bo nehîştina mirina karkeran bi navê Projeya Mafên Karkeran projeyek bi rê xistin. Rêvebira vê projeyê Ligia Gualpa balkişan ser bi rêxistina karkeran û wiha got. So my name is Ligia Hualpa and I'm the Executive Director of Worker Justice Project. Ez rêvebira vê projeyê me armanca me nîşandana riyên baştirkirina şertên kar û bihêzkirina tekoşînê ye ku bo karkerên koçber yên bi diravên kêm dixebitin. Rêxistina me beşek mezin a tevgera karkerên li Amerîkayê ye. Me bala xwe daye neheqiyên di nava vê pişesaziyê û em li ser derfetên çareserkirinê dixebitin. Di sala 2010 da me rêxistin ava kir bo ku em maf û azadiyên xwe yên bingehîn li hember karsazan bi dest bixin. Piraniya xebatên me ji hêla komisyonên karkeran ve pêk tê. Komisyonên me yên tenduristî û evlehiyê li ser baştirkirina şert û mercên xebetkara disekinin. Komisyonek me jî dijî kêmdestheqiyê dixebite. Armanca bingehîn a vê rêxistinê hînkirina pêşengiyê ye. Em dizanin ku dengê karkeran heye lê armanca me ev e ku em hînê wan bikin ka ew ê çawa bikarin dengê xwe bikar bînin. Lupita Gonzalez, ku yek ji endamên Komisyona Rêxistina Tenduristî û Evlikariyê û karkerekê înşaatê ye, balkişan ser êrişên cinsiyên di sektora înşaatê de û wiha got. Mi nombre es Guadalupe Aguirre Gómez y soy trabajadora de... Ez di pêşesazî avakirinê de dixebitim. Ez endamek vê rêxistinê me û zaniyariyan didim kargeran. Bi taybetî jî mafên kargerên jin. Kargerên di vê pêşesaziyê de bo min hestekbalkêş e. Ez wekî jinekê dixwazim kargerên zilam rêzê li min bigirin. Di vê pêşesaziyê de jin rastî gelek êrişên cinsî dibin û armanca min nehêştina wan e. Armanca komisyona me kêmkirina rêjeya mirina kargeran e. Leticia Ramirez, ku karkereke pakişkirina nav malan e û endameke wê rêxistinê ye, balkişan ser giringiyê endamtiya rêxistinê û wiha got. Mi nombre es Leticia. Ez demekî nêzik dabûm endamê wê proje. Ez gelek bextewarim ku beşdar bûme. Ez mafê xwe dizanim û hez dikim alîkariya mirovan bikim. Ez li vir li ser tenduristiya şexsî karkeran perwerde dikim. Karsaz dikarin bi alîkariya me karkeran bidin xebetandin. Lê divê ku pêş de digel me peymanek çê bikin û daxwazên me rêzê bigirin. Ez dixwazim karkerên din jî bibin endamên proja me. Bi vê awayî em bihêz bîn û piştgiriya hev bikîn. Sinan Tunçdemir, Dengê Amerika, New York.